Em dizanin ku beriya demekê çend komên koçberên Efrînê vegeriyan cî û warê xwe. Niha jî Efrîniyên li Kobanê xwe amade dikin ku êdî ber bi warê xwe ve biçin, bi rengekî zindî diçin bajarê Kobanê. Nûçegihanê me Mihemed Mistefa li gel me amade ye û ê me serwextî agahiyên berfirehtir bike. Mihemed dema we xweş be. Ji sibehê de behsa vê mijarê tê kirin ku wê koçberên Efrînê yên li Kobanê ne wê berê xwe bidin warê xwe. Rastiya van agahiyan çi ye? Amadekariyek bi çi rengî tê kirin û bi rastî jî hejmara wan diyar e dema ku biçin diyar bûye yan na? Belê Alan şev baş ji bo te û ji bo hemî temaşevanên Ronahî TV wekû te anî ziman yanî behsa çûndina koçberên Efrînê ku li Kobanê diman tê kirin li gorî agahiyên dest me de li gorî ku hatiye plankirin ku wê sibê di saet heftan de wê ji Kobanê bi rê bikevin ber ve bajarê Efrînê ku wê ev xelkên Efrînê wê careke din vegerin ser mal û milkên xwe. Ji xwe ev gav jî ku ev bû demekê dirêj e amadekarî jê re tê kirin ku çi di warî qeydkirina malbatên hane ku li Kobanî dîminin hazirtiyên ji bo çûndinê dihatin kirin. Gelek caran ku agahî bi vî rengî derdiket di govayê wê sibê yan ji du sibê wê bi rê bikevin. Lê hin caran ev yek ku talûq dibû dihat rawestandin. Lê sibê wê nêzî 650 malbatên Efrînê ku li Kobanî diman wê siba berê xwe bidin bajarê Efrînê. Ji xwe ev jî hejmara giştî yê koçberên Efrînê ku li Kobanî diman. Yanî gorî agahiyê me, gorî zariyaniyê ku me girtine tevahî koçber malbatên koçberên Efrînê ku li Kobanî diman hejmara wan nêzî 650 malbat e. Siba wê tevahî malbatên hane ê koçberên Efrînê ku li Kobanî diman wê bi temamî bi yek grûpê wê bi hev re rê bikevin û berê xwe bidin bajarê Efrînê ku wekû ku ev jî yek ji xalên lihevkirinê navberî Hêzên Sûriya Demokratîk û Hikûmeta Şamê ya demkî bû ku koçber bi awayekî aramî vegerin ser mal û milkê xwe ku pêkanîna vê xalê ye. Ji xwe ala niha li gel yek ji malbatên Efrînê me yê ku niha amadekariyên xwe dikin ku de ku ji bo sibê ber ve Efrînê bi rê bikevin. Me dixwest bêhtir di hundir de van amadekariyê bara parve bikin lê mixabin ji ber derfetên înternetê di hundir nebûn. Em ji ber wê li kolanê ne ku bi xwe niha Mamoste Ferhad Elûş gel me amade ye bi xwe jî yek ji hunermendên bajarê Efrînê bi xwe jî stranek ji bo vegerê amade amade kiribû beriya demekê klîbek amade kiribû hatibû weşandin jî em niha dixwazin bêhtir hestên wan di van kêliyan de çi ne ji bo vegera Efrînê. Dema te xweş be mamoste Ferhad em pîroz dikin li we vegera we piştî ewqas sal hûn we Efrîn nedîtiye hûn dixwazin vegerin. Taybet dixwazim vê ji te nas bikim. Ev çend sal in te malên xwe nediye, te bajarê Efrînê te nediye? Dem baş ji we re û silavek zeytûnî ji hemî temaşevanan re. Bi rastî îro kêfxweşiya me ku kêfxweşiya heşt û sal nîv in em bi hesreta Efrînê bûn. Heşt sal nîva ji bona Efrînê rojane me rûndik dirjandin. Lê îro jî rûndikê me dîsa ê kêfxweşiyê ne. Îro ew xewn û xeyalê me digot kîjan roja were ya kîngî em bibîsin bêjin îro hazir bin hûnê herin Efrînê. Bi rastî em di wê kêfxweşiyê de ne wek gelê me yê Efrînê yê li Kobanê dimîne. Miletê me ji xwe xwe hazir dike, gelê me hazir dike. Ji aliyê ereban wan de hatiye hazirkirin, ji aliyê her tişkî de hatiye hazirkirin. Bêhtirî 620 malbat li vir in. Ji xwe sibe de sibê saet heft em ê bi derkefin berê xwe bidin Efrînê. Em ê vegerin ser axê zeytûnê, em ê ji nû ve darên xwe zeytûnê biçînin, em ê ji nû ve darên xwe vedin, em ê erdê xwe yî sor, erdê xwe yî reş, erdê xwe yî sorik em ê ji nû ve şên bikin, ji nû ve jiyanekî nû, jiyanekî Efrînî, çandekî nû em ê ser axa Efrînê biafirînin û em ê govenda azadiyê jî li seranserî Efrînê bigerînin. Spas ji bo te mamoste. Em jî vê kêfxweşiyê bara parve dikin ku hûn ê vegerin ser mal û milkên xwe li bajarê Efrîna ya rengîn. Belê Alan ez dixwazim niha nêrîna zaroka Ferhad jî bigirim. Te bîra Efrînê kiriye? Erê min gelekî bîra Efrînê kiriye ez dixwazim vegerim Efrînê. Niha hestê te çi ne ku tê siba vegerî gundê xwe, bajarê xwe? Ez pir kêfxweş im ku ez kê vegerim. Yanî ez qoserî kêfxweş im ez nikarim bînim ziman ez çiqas kêfxweş im. Ji ber ku piştî heyt salan em vedigerin cih û warên xwe. Em dikarin dîsa dibistana xwe bixwînin. Spas ji bo we. Yanî ji xwe hestekî belkî bi gotina nayê ziman çiqas merov biaxive ewqas sal ji êşegê ku hatiye jiyankirin. Sibê jî hûn berê xwe didin malên xwe bajarê Efrînê bi xêr û silametî be û bi hêvîna ku di mal û milkê xwe de bi xweşî bi aramî hûn jiyan bikin. Gelek spas ji bo we mamoste Ferhat. Spas xweş çerçeva. Bela Alan ev jî hestên yek ji malbatên ên koçberên Efrînê ku li Kobanî dîmine ku siba wê berê xwe bidin bajarê Kobanî. Dîsa bînim bîra we û temaşevanan ku hejmarên malbatên koçberên Efrînê ku li Kobanî dimînin nêzî 650 malbat e. Sibê li gorî hatiye plankirin, li gorî agahiyên ku me girtine wê siba giştî malbatên ên koçberên Efrînê ku li Kobanê dimînin wê bi hev re giştî malbat wê bi yek grûpê berê xwe bide bajarê Efrînê. Gelek spas Mihemed ku te ev agahî bi me re bi parve kirin û em jî hêvî dikin ku xelkên Efrînê yên li Kobanê bê qeda û bela.